Ve qed dibê qed caakum minallahi nûrun ji we re ji cem Xuda nûrek, ronayî, rehnî, lampa hatiye. Naxwe Xwe Teala dibê ev Quran nûr e, ji cem Xwedê hatiye. Nûr. Weke ana di tarîtiyê de lampek ke bi te re bê pêşa te rehnî dike ne wilo? Lampê erebê êvara ku pê dikeve tê riya mihov vekirî dike. Wextê ku lampa vekirî bi dikarê pêl xiza wê sureta wê tu pêl dusedî jî bike û tu herê lampa vekiriya. Lê wextê ku lampa ne vekiriye tu nikarî metrekê jî herê. Naxwe ev Quran ji cem Xwedê hatiye bi nûreka. Ve kîtabin mubînun ev Quran kitêbeke ku her tiştî ji me re safî dike eşkere dike. Yehdî bihîllahu men îttebe'a rizwanehu subulesselamî Xwedê Teala bi vê Quranê kesê ku bibe tabi'ê rizaya Xwedê li pey riza Xwedê herê Xwedê Teala berê wa didê riyê selametiyê. Kesê ku li pey vê Quranê herê Xwedê Teala berê wa didê riya selametiyê. Û ve yuxricuhum minez-zulumati ilen-nur Xwedê Teala bi vê Quranê wa ji tarîtiya derdixe bi bal ronayiya va, ronayiyê va. Wan tarîtiyê kufrê, wan tarîtiyê şirkê, tarîtiya qanûnê beşerî weke demokrasî, laîqile, komunîzm, sosyalîzm, ateîzm filan û bêvan Evane tev tarîtî ne, tarîtî. Xwe Teala wa wa ji wa tarîtiya derdixê bal nûrhêva. Bi îznî Rabbihim, bi îznîhî bi izna xwe. Ve yehdîhim îla sîratil musteqîm û Xwedê Teala berê wa didê wê riya rast. Belê.